Pişka nehê. Lê Şawlî hişta gef li şagirdên Xudanî dikirin ku wan bidete kuştin. Ev ca çû nik serokkahinî û daxwaza nameyan jê kir bo kenîşteyên Dîmeşqê, da ku eger kesek dît li ser vê rêbazê diçît, zelam bît yan jin, bi girêdayê bînîte Urşelîmê. Demê ew bi rê ve berev Dîmeşqê diçû û nêzîk bûyî, ji nişkekê ve ronahiyeke ji esmanê li dewr û berên wî birsqî. Îna kefte erdî û guh li dengekî bû yê dibêjî te, Şaul! Şaul! Boçî tu min tepeser dikey? Îna wî got, Tu kî ez benî? Dengî gotê, Ez Îsa me, ew ê tu wî tepeser dikey. Nûke rabe û here bajêrî dê bo te hête gotin ka dê çi key. Rêvingên li gel Şawûlî bêdeng rawestiyan, çunku guh li dengî bû, lê wan kesek nedît. Şawûl ji erdê rabû, lê demê çavên xwe vekirîn, ewî çi nedît? Îna ewên destê xwe girt û bire Dîmeşqê. Sê rojan li wêrê ma nedidît û nedixwar û ne vedixwar. Li Dîmeşqê şagirdekî Xudanê hebû navê wî Henaniya bû. Xudanê di xewnê de gazî kirê, Henaniya! Wî got, Belê Xudan. Xudanê gotî, Here wê cada dibêjinê rast û li mala Yehûdayê pisyara zelamekî ji Tersûsê bike navê wî Şawûl e. Ew vê gavê li wêrê yê nivêjê dikit. Wî di bînînekê de zelamek dît, navê wî Henaniya bû. Dihate di jor ve û destê xwe didane ser wî da bînahiyê bikete ve. Îna Henaniyayê gote Xudanê, Xudan! Derbareyî vê zelamê min ji gelek kesan bihîstiye ka wî çend xirabî bi serê pîrozkiriyên te li Urşelîmê înayne û li wêrê wî ji serokên kahinan dest hilata dihey ku hemiyên daxwazê bi navê te dikin ew bigirît. Lê Xudanê gotê, Tu here, çunku ew bo min amanekî hilbijartiye ku navê min bo miletê necihî û paşayan û gelê Îsraîlê hilbigirît. Ez dê nîşa dem ka fere ji ber navê min çend azarê bikêşît. Paşî Henanya çû mala Yehûdayê û destên xwe danane ser Şaûlî û got, Birayê Şaûl, Xudanê anku Îsayê, ew ê di wê rêkê de bo te diyar bûyî, ew e tu pê hatî, ez hinartim da tu bînînî ev e û ji giyanê pîroz pir bibî. Di gavê de tiştekî wekû tîvilkî li ji ser çavên Şawilî rabû û careka dî dîteve û rabû û hata tafîr kirin. Hindek xwarin xwar û hata ser hêza xwe. Çendîn rojan li gel şagirdan li Dîmeşqê ma, wî ekser li kinîşteyan dest bi mizgînî danê kir ku Îsa Kurê Xwedê ye. Hemî ewên golê bûyî guhşîn û gotin, Ma ev e ne ew e yê li Urşelîmê ev ew kes ji nav birin, yên pişta xwe bi gazî kirine vî navî germ dikir? Ma ew ne hatiye vêrê da wan bigirît û bi girê dayê bibete nik serokên kahinan? Lê Şawul bi hêztir lê dihat û cihiyên li Dîmeşqê a kincî du guh şandin, ji ber ku wî diselman ku Îsa bi xwe Mesîh e. Piştî borîne gelek rojan cihiyan pîlanek dana da wî bikujin. Lê Şawulî bi pîlana wan zanî, bi şev û roj bi şev û roj çavê wan li dergehên bajêrê bû da wî bikujin. Lê hindek şagirdên wî bi şevê ew ji şîrha bajêrî di seviyekî de da hêla xwarê. Demê Şaul gihiştiye Urşelîmê bizav kir xwe bigihînête şagirdan, lê hemî jê ditirsiyan, çunku wan bawer nedikir ku ew yê bûye şagird. Lê Barnabûsî, Barnabasî ew bir û îna nik hinartiyan û bi wan vegêre ka çawa wî di rêkê de Xudan dîtiye û Xudan li gel wî axiftiye û ka çawa li Dîmeşqê bi wêrekane mizgînî bi navê Îsayê daye. Evca Şaul li Orşelîmê li gel wan dihat û diçû û bi wêrekane mizgînî bi navê Xudanî dida û dan û standin û gengeşe li gel cihiyên Yûnanî dikir, wan jî bi zav dikir wî bikujin. Demê birayan di vê çendê zanî ew bire Qayseriye û ji wêrê hinarte Tersûsê. Hingî kenîse li seranserî Yehûdayê û Celîlê û Semeryayê di aştiyê de bû û ava dibû û di tirsa Xudanê de pêşve diçû û bi pişte vaniye giyanê pîroz zêde bibû, zêde dibû. Em dişên vêrê dibînin ev ev e Tarsus nêzîkî Mêrsîn û Adana. Ev e menteqe Şaul bû. Ayete 32. Demê Petrûs li hemî deveran digeriya, seredana wan pîrozkiriyan jî kir. Ew ên li Lûde diakincî. Li wêrê mirovekî falincî dît, navê wî Îniyas bû, ew heşt sal bû di nav nivînan de. Petrûsî gotê, Îniyas, Îsayê Mesîh te sax diket. Rabe, nivînên xwe bipêçe. Îna ew êkser rabû. Hemî akinciyên bajêrê Lûde û deşta Şaronê Îniyas dît îna bo Xudanê vegeriyan. Li bajêrê Yafe şagirdek hebû navê wê Tabîta bû û bi Yûnanî digotine Dorkas. Her dem çakî û xêr dikirin. Di wan rojan de ew nesax bû û mir, ev ca wan ew şîşt û dane di joreke bêlayê ve. Ji ber ku Lûde li nêzîkî Yafa bû, demê şagirdan bihîstî ku Petrûs yê li Lûde, wan du zelam hinartine bi dîf re ku bibêjinê, Bey gîro bûn were nik me. Petrûs rabû û li gel wan hat. Demê gihiştî ew bi ser ê xiste bêloyê. Hemî bîjin û dew li dewr û berên wî rawestiyan û digiriyan û ew kiras û cilik nîşa didan yên Dorkasê bi saxiya xwe bo wan çêkiribûn. Petrûsî hemî derê xistine ji derve û çûk vidan û nivêj kir. Paşî li kelexî zivirî û got, Tabîta, rabe! Îna çavên xwe vekirin. Demê wê Petrûs dîtî, rînişt. Wî destê xwe davê û rakira ser peyan. Paşî wî gazî pîroz kirî û bîjinan kir û bi saxî înanik wan. Ev çende li hemî Yafa belav bû û gelekan bawerî bi Xudanê îna. Petrûs çendîn rojan li Yafayê ma, li nik kevelvanekî navê wî Şemûn bû.